Bo reya giştî ya cîhanî, bo gelê me yê xweragir li bajêrê Reqe, em li serkirdayetiya giştî ya Hêzên Sûriya Demokrat, mizgîniya destpêkirina operasyona serbaziya mezin radigehînîn. Ji pêxemet rizgarkirina bajêrê Reqe û dewrûberan ji rêkxirawa têroristiya DAIŞ. Operasyona rizgarkirina Reqayê bi awakî fermî hate ragihandin. Wekî hûn temaşe dikine em niha li nêzî bajarê Reqayê ne bi 35 kîlometran e em li bakurî bajarê Reqayê. Wekî hûn temaşe dikin li pişt me şer û pevçûnekî dijwar diqewimê. Balafirên Hevpeymana Navdewletî a niha navend me DAIŞ li ew milî me topbaran kir. Hêzên Qesedê û Yekîniyên Parastina Gel YPG û YPJ di operasyonê de ne. Nêzî gundewarên Til Semen bûn li wê derkê niha şer û pevçûn li wê derkê diqewimin. Wekî hûn temaşe dikin ev ew dukela radibe ya derbeya te balafirên hevpeymana navdewletî ne û ew operasyona wekî fermandarên YPG û YPJ ji me re ragihandin wê berdewam be ta paytexta DAIŞ li Sûriyê Reqayê bi temamî rizgar dibe. Mutlaqa hemla Reqayê xwedî girîngbûnekî xwe yê gelekî mezin heye. Bi taybet jî Reqayê weke paytexta DAIŞ'ê dihate naskirin û DAIŞ'ê li wê derê weke nasnama xwe diyar kirin. Yanî wir sankî bi rastî jî xwe dabû îqnakirin ku dewleta dewleta îslamî li wir hatiye avakirin û li wir jî hemû teamûlên xwe dida çêkirin û bi rastî ba teamûlê zolamekî pir cidî bi gel re dane çêkirin. Ji xwe hêzekî dagîrker bû. Ji dagirkerî zêdetir hêzekî kuştinê. Ji bona wêna ev hemla hinê xwedî watekî pir girîng e û ev hemla hinê ser esasê bangewaziya gelê Reqayê bi xwe hatiye çêkirin. Ji duh de ew operasyona rizgarkirina Reqayê dest pê kir û hêzên Qesedê û hêzên Kurdî dikaribûn gavên baş pêş de biçiyana heta va gavê 10 kîlometr pêş de çûn bi dehan gund rizgar kirin. Wekî hate ragihandin ku ew operasyona wê berdewam bê heta ku Reqayê dikeve dorpêçê. Seyfedîn Qadir, Badînan Sat, Bakurê Reqayê.